Anî MEPS'a vê carê zirûfek û kawdanekê taybet û hestiyar de hate girêdan. Taybet ku em zanîn hefteyek ser hilbijartina Iraqê re derbas bûy. Beşdariya ve hemî berpirsê Iraqî ve piledarê Iraqî, piledarê dewletê dewrûber jî, ev şandê biyanî, jimareka zora balyoz û konsolê biyanî li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Jimareka zora akademiyê biyanî li ser rastê devera Rojhilata Naverast Ewropa û Amerîka. Pişikdariya ve hemiya nîşana giringiya MEPSê ye. Spas bo cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku fehlen dihû kire navendek û ez şêm bêjim ya nûke bûye giringtirîn navend ve giringtirîn cihê guftugoyê ve ev rû êdî dihok salane ya êkêş giringtirîn û ez şêm bêjim karîgertirîn korbenda serastê hemî Iraqê encam dedin. Bo dihokê jî cihê şanaziyê ye ku êdî êdî navê dihokê fehlen yê bûye navek. Nav van ava da. Weye bûye eger nû ke berê xwe bideyê va çend roja da êkê ji giringtirîn nava yan jî location'a eger berê xwe bideyê serastê hemî rojhilata naverast bo meselêt dengûbasa û exbara û çavê xelkiyê lê ka bizanin vê korbendê we perawêzêt rûniştinêt korbendê de kanê dê çêyê te kirin.